Разве на прямой эфир ссылка есть на него, чтобы посмотрели? После этого. Да, да, молчим. Когда передача будет потом. Kurda jin hene bi meşeka ciwan bi çavê şahbanûya bejna çînarê şerbeta ser lêvan pir çelengê zozana bi rengê şêrê mêrxas ji bo azadiyê teyrê bas û serê çiyan e. Jina Kurd tu evîna her heyî neynika rihayî tasa hingivînê zêrînî tu hêsrê şorî dermanê birînayî tu xemgînî û kêfxweşî tu cejnî canê vekirî û dilovanî tu derdê giranî tu dêyî tu yarî tu xwişkî tu hêzî û bedewî tu Kurdistanî jina Kurda ye îzzet û ezet her bijî her bextewar bî her serbilind bî bijî jin jiyan azadî. Êvara we baş temaşevanê bernava min e jin jiyan azadî hevalê hêca Ezîze Delal we gişka re dibêjim ser sera ser çeva. Mêvanê min e îro mêvanine gelekî pir hêcayî ne, pir zêde ne, maqûl in. Yê yekemîn mêvanê min e yekemîn Şêx Remezan kurê Şêx Mehmed e. Mêvanê gelekî maqûl e, ezîz e, gelekî welatparêz e, gelekî hêcayî ye, prezîdent e, serokê hemû serokê federasyona netewmiya hemû Kurda Sovyeta berê naka êsingê. Yek jî prezîdent e serokê hemû Kurda dewleta Qirgizistan û Komala Mîdî ye. Tu bi xêr hatî Şêx Remezan, êvara te baş. Êvara te baş birê hêca. Êvara we jî baş, Xwedê xêrê bide we. Şêx Remezan ez dizanim ku hemû Kurdê me dinyayê gelek we nas dikin ema ez dixwazim ku hûn hinekî xwe dîsa temaşê me temaşevanê me re xwe bidine naskirinê. Hûn ku derê bûne, çiqas zarokê we hene, rewşa jiyana we çan e, hûn ji bo çi dişixulin? Kerem ke. Ez Qirgistanê ji dayika xwe bûme. Bav kalê me 37 salê surgûn kirin Asya Navîn û Qazaxistanê. Bi tûm emrê xwe Kurdîtiyê ve bi tûm emrê min Kurdîtiyê ve girêdayî ye. Çi bêjim min xwendina bilind xelas kiriye. Ew e mesela ku Kurd haqa tişt Serokê Federasyona Navnetewî ya Kurdê Sovyeta berê me esa jî 2000 salê de Serokê Komela Kurdê Qirgistanê Medya. Şêx Remezan ez zan û çend saliya xwe da we ji bo Kurda şixulê dest pê kiriye şixulê xwe. Wala ema çiqas ez têmî bîra xwe da ez Kurdîtiyê ve girêdayî me. Mesela tiştekê heye ez zarok bûm wî çaxê şerê Kurdistana Iraqê diçû Mela Mistefa Barzanî şer dikir. Îca mala kalkê min navî Şêx Hesen bû. Her şev cumeet berav dibû meclîs. Îca rojnameyê Sovyetê dihanîn dixwendin. Bavê min xwendîbû, baqiyê Mela Hemzê hebû rehma Xwedê lê be ew wana gazêt Rûsya re dixwend. Û çaxê jî Sovyetê piştgiriya Mela Mistefa Barzanî û Kurdê Iraqê dikirin. Zaf xweş dinivîsîn. Îca ez jî nava wê meclîsê de zarok bûm ema min jî ew tişt hemû dibîst. Ez baş tê bîra min wexta xeber didan dengbêja kilamê siya re digotin ya peyra wexta yê de meclîsê bela biya saet 11 12 şev Şeh Hesen Quran dixwand amîn dikirin baş dê bîra min ew dua wî digot ya Xaliq Xwedê nusretê bide Mela Mistefa Barzanî. Ez xwe divê ruhê welatparêziyê awûr da kete hundirê min de. Gelekî baş e. Bi wê amîna Şêx Hesen ve. Ez dizanim ku heyna Sovyetê ew we komeke Kurda jî çêkiribû navê Stêrk bû rast e? Na wextê Sovyetê komeke folklorî folklor bi navê Elegezê hatibû avakirinê serokê wê jin bû Gorçeka Eble bû navê wê. Bû çaxê ew komek koma folklorî êsta nava Sovyetê de ya yekemîn bû. 1984 salê Sovyetê de bi resmî bi destê dewletê min Newroz ava kir. Û çaxê Qirgizistanê dewletê serwext nedibûn Newroz çi ye fehm nedikirin. Ji bona îznak em Newrozê derbas bikin ez dû çûme ba sekreterê Apkoma Oşê. Û çaxê serokê partî. Partî ew însanê Sovyetê de mezin biye ew zane ketina ba wî serokê oblastê nehiyê. Ez da çetin bû çak wexta têke ba serokê dewletekî. Min ba wîya îsbat kir wekî Newroz ne cejna olê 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 ye. Dîn ve girêdayî nîne. Newroz cejna azadiyê, cejna gelê Kurd e. Ya îzn dan me resmî bi destê dewletê me Newroz cara yekîn Sovyetê de Qirgizistanê bajarê Kokyungak jê re digotin. Me resmî derbas kir. Birayê hêja Şêx Remezan, tu bi rastî jî gelekî gelekî welatparêzî, gelekî hêcayî, merivekî ez bi we ve serbilind bim, serbilind im. Çimkî ûn heyna Sovyetê navê me Kurda qe çiqas bêjim haqasî gelekî navê me tune bû. Kesekî nizanibû Kurd Tîne ew nay ew çendê salê bû ku we dest pê kir 1900 ku 80 sal 80 verê Erê 1980 salê Mehmedê Suloy Baba komelek Kurda ava kir bi navê Yekbûnê ji bo avakirina Kurdistana Sor. Her cumhuriyetekê Qirgizistan, Kazakistan, Uzbekistan, Rusya, Ermenistan komele hatine avakirinê fîlyalê wê ya. Fîlyala Qirgizistanê ez ji bartim serokê wê xwe jî ez bû çaxê genc bûm rastî bêjim. Ez serokê wê bûm. Me du cara milet bire ekê da mîtîngayê Moskvê. Qirgizistanê hemû gelektir milet dibire dibir wan mîtîngê yekbûnê Moskvê. Ez ku kurt ser yekbûnê bêjim rehma Xwedê lê be Mehmedê Sulê Baba asosiyasya yekbûn bi resmî wezîreta derveyê welat ya Rûsyayê da qebûlkirinê pê da qebûlkirinê Komîsyonek Sovyetê ava kir bi 8 dîputatê dewletê nav da bûn ji bona avakirina Kurdistana Sor. Serê we gelekî naşînim nava du sal sê salê em çûne Moskvê rastî bêjim em du sê sala Moskvê de me jiyan kir. Em gehiştine wê derecê berdestiyê çêwirdarê Gorbaçov em qebûl kirin. Pîrozbayî da me da. Go video heye, video jî heye bo min ez min kiriye internetê de. Divê em gote me go ez we pîroz dikim, derdê xwe min re nebêjin. Em halê we zanin, ez we pîroz dikim, em Kurdistana Sor ava dikin. Go tenê wî şertî, mesela em ê mehekî wext bine we, hûn herin Azerbaycan, ev komîsyonê her Azerbaycan millet hazir ke. Hikûmeta Azerbaycan me razî kiriye, tenê millet çimkî em zanin Kurdê Kurdistana Sor asîmîla bûye. Ji bona ku ranebine miqabil. Çimkî berî wê ya Almana re, Nêmsa re avtonomî Pavol jî dan, Cumhuriyeta Yerlî rabû miqabil. Got ji bona ku ew yek neyê serê we Kurda, mehekî wext em dine we hûn herine wira millet hazir kin em ê ukaz heye em 100% em avtonomî Kurda avtonomî Kurda didin. Mixabin em ji hev xekiyan em gere yek heftî şûn da em bakiyê beravbûna. Ez hatime mal du roj sê roj derbas bû Mehmedê Siloy baba zeng kir got nesekine vegere Moskvê. Min got xêr e got vegere. Em ez hatim lê em heta 10 11 merve em hemû diçûn dihatin ça prezidyuma rêveberiya ekê yekbûnê. Em vegeriyan ku xand çend hev profesor sê hev navê sê hevadan ez naxwazim navê wan vira bidim. Go ketine ba me gotine em zanin halê Sovyetê ekonomî gelekî çetin e. Cê ku Kurd dijîn kulturnî centra me re vekin. Pirsa avtonomî wextê halê Sovyetê xweş bûne em ê paşê bigihîjine wê meselê. Rastî bêjim sê roja em qebûl nedikirin. Me sê roja havî birçîbûn elam kir. Piştî sê roja em qebûl kirin ew yek gotina me re gotin. Got em ê komîsyonê bişîne nav millet bira komîsyon ji millet pirs ke millet çi dixwaze. Avtonomî yan kulturnî centra. Nava sê çar meha heta ew komîsyon nav millet geriyan helbet millet gişkî got yek hate deputatekî parlamenta Rûsya hate Qirgistanê yek çû Qazaxistanê yek çû Rûsyayê her derê geriyan. Nav heta ona geriyan top bûn Sovyet hilweşiya. Rast e nava du sê meha da me mesela ez nabêjim me pê re bigihan da bar kir em gişkê têketin Kurdistana Sor lê qerarê avtonomiyê destê me da biya îro. Ew qerara ew tiştekî mezin bû mesela îro me dikarî wî qerarî va me deriyê Moskvê xista deriyê Bakiyê xista deriyê her dewletê xista. Ez dixwazim bêjim dil nexwestiyê me Kurda hemû yaliya da peyda dibin, derdikevin. Her tim bela serê Kurda Kurd e. Em mesela tarîxê dinêrin çiqas şoreşê Kurda bûne henê Kurda heta Kurd ranebûne pişta wê şoreşê neşkeştan ne dijmin nikaribiye. Mesela em bêjin referenduma Kurdistana Iraqê, Kurdistana Başûr. Referendum kirin millet hemû go serxwebûn. Kurê Telebonî rabû Kirkuk firot. Ne Kurd bû. Ne kurê yekî Mitla Celal Telebonî bû. Lê firot. Her tim Kurd e. Hinekî sarî nav me Kurda da hemû Kurda da heye. Tifaqa me tune ne Şêx Ramazan. Tifaqa me hebiya ku em ê zû ve bibiyana dewleteke mezin, em ê zû ve bibiyana Kurdistana me çêbiya. Em Kurd gelek dünyayê da em ji gişka gelektir in. Hêza me, qewata me pir mezin e. Ku em bibine yek kesek me nikare. Ema Milletê Kurd bûna me çêdibe. Wexta em dibêjin milletê Kurd bibe yek do ewa ez hesab dikim şaşî ye. Çima? Gelê Kurd yek e. Gelê Kurd hemû yek e. Milletê Kurd ji hev hez dike. Milletê Kurd gotineke Kurdî heye dibe eşîr bavê eşîrê ye. Her kesek ji hev hez dike. Yekîtiya serok û rêberê Kurda partiyê Kurda ne yek in. Partiyê Kurda bibine yek, serok rêberê Kurda bibine yek, gelê Kurd yek e. Ew nayê li milletê Kurd bibe yek da. Gelê Kurd cemaeta me ye Kurd em gişk ji hev hez dikin, em gişk yekbûnê hez dikin, em gişk serkeftinê hez dikin. Ema serokê me yê ku jorê sekinîne ewna jî bibine yek. Xelas dibe diçe, mesele xelas dibe. Mesele xelas dibe, Kurdistana me dûz dibe. Dîsa jî ez issa dizanim ku hevalê hêca tu bi rastî jî Qehremanê Kurdistanê te bi tûm jiyana xwe daye ji bo Kurda, ji bo xizmeta Kurda, ji bo Kurdistanê, ji bo azadiya Kurda. Gelek spas ji bo we. Xwedê ji we razî be, Xwedê canê sax bide we. Ez issa jî dizanim ku hûn ji Ewropê teze hatine. Dikarin me re jî ji bo ya hinekî şîre vekin. Wextê sala referendumê delegasyona me, federasyona me û çixê serokê me rahmetlî Kinyazî İbrahim bû. Em heta 10 12 nefer em ser navê Kurdê Sovyetê em çûne Kurdistana Başûr ba Maksud Berzanî me gotê da wekî Kurdê Sovyetê em piştgiriya referendumê dikin. Em bi we re ne me ev xwesteka gelê xwe bir gihandê da. Me gotê da. Em xweş dikin wezîreta dervayê welat Kurdistanê de parek bê vekirinê ji bona ku xebatê diaspora re bê kirinê. Ew jî got temam got fikreke zaf baş e. 3 sal berê anîn revanda kongres ava kirin, revanda Kurdistanî ye navê wê. Hemû diasporê Kurda yê dunyayê ew diasporê ku ala Kurdistanê qebûl dikin nas dikin got kerem kin hemû werênê. Em jî çûn federasyona me çû Amerîka hatibû gelek komelek Ewropayê hemû hatibûn. Plus ji Avustralyayê jî hatibûn. Kê derê Kurd jiyan dikin, kê derê komele hebûn hemû civiyan revanda Kurdistanî hat avakirinê. Me ji nav de cihê xwe girt. Fikra revandê ya here sereke. Maksud Berzanî jî hat pîrozbayî day û nava gotina xwe de jî nav ewî dubare kir. Fikra revanda Kurdistanî ya here sereke ew e her diasporeke welatê xwe de yek dijî wî welatî bîne bike dostê Kurdistanê, dostê gelê Kurd. Hemû diaspora gerek kar bikin, xebat bikin, dostayê çêkin Kurdistanê re. Gelek baş e. İsal ya Kongreya Duyemîn ya Revanda Kurdistanê Ewropaya ava kirin. 26 cî dane Kurd me Kurdê Sovyetê dane federasyona me. Mixabin mixabin Kurdê Rusyayê nikaribûn bihatana delegasyona wan. Çimkî Ewropayê vîza neday. Orta zanina ka şerê Ukraynê diçe Ewropayê neda vîza gel endamê Rast e Rusya re nadin. Lê em heta 14 nefer ser navê Kurdê Sovyetê Ermenistan, Gurcistan, Qirgizistan, Qazaxistan em me cî girt. Kongre zaf baş derbas bû. Dîsa jî fikir ew e wekî wan kar xebateke mezin bê kirinê mesela Kırgızistan bibe dostê Kurdistanê, Qazaxistan bibe dostê, Rusya bibe dost da. Lobiyê Kurdî çêkin wan welata da cê ku em jiyan dikin. Ez dixwazim bêjim vî karî da Kırgızistanê me karekî baş kiriye. Berî vê kongrê sê meh pêş da Kırgızistanê resmî gazî Şifa Berzanî kir. Şifa Berzanî serokê revandê ye. Resmî gazî kirinê da dewletê gazî kirê. Ew jî name nivîsî ku biborînin ez niha nikarim bêmê kongrê pêşiya me ye. Ev kongre derbas bûy. Piştî kongrê ez ê bêmê. Me kongrê jî me hev dît, me xeber da. Got ez ê meha çara bêmê Qirgistanê. Xwedê ez bike meha çara ew hatinê Qirgistanê ez ê têkilî wî dewletê çêkim. Ew bime bo serokê dewletê. Ez dibêjim em gerek bingehekê çêkin yan Rûsî bêjin predstavitelstvo. Wekî Kurdistan rasta min ê Kurdistan ve kîjan dewlet ve mezin ve çûk ve şixul ne wê de ye. Şixul wê de her kesek wan komela mileta dan de vonî. Îmê dengekî wî heye. Ji bona wê jî em kar xebatê kirine. Êsta jî Kazakistan naka dixebite, Rusya jî ev federasyona me dixebite, Gurcistanê xebateke baş tê kirinê. Maşallah Kurdê me ye Post Sovyetskî Soyuzê naka SNG ji bo azadiya Kurdistanê gelekî pir dişixule. Birê Hêca Şêx Remezan ez naka herim bal hevalê me Hêca Kerîmê Zîrkê. Paşê ez ê bêm bal we dîsa. Kerem kir. Xêr hatî hevalê Hêca, hevalê Delal. Eva Kerîmê Zîrkê mêvanê me ye îro dengbêj e, hunermend e. Hemû dinyayê de tê naskirinê de YouTube kanalê de bi milyona ve temaşevanê wî hene. Ser sera ser çava êvara te baş hevalê Hêca. Êvar baş, ser çava spas ji bo hewa. Zêde bo Şêx Remezan. Spas, spas. Her hebî. Spas dengbêjê min. Tu her hebî. Ez bawerim silav û hurmetê min ji xwe bo hewa hemiya jî hene ji bo temaşevan û guhdara. Heval Eyhan Ekmen te nas diket. Ew jî vê gavê hatiye cem hewa. Min dixwast carekê ez û ew bi hev re te em daxwaz kiribane Şêx. Ay ser çavê min. Ser û çav nêşin her hebin. Ser çavê. Lê vêca stranê min dengbêjiya min meseleya Kurdistanê vêca stranê herêma hewa piçekê te dît cihekî biçûka stranê we piçekê jiyê me cuda ne mesele şivêdî çend stranek miş ji vê hevala hêjayê re gotin gelek keyfa wê bi miqamên me nayê. Mêvanê hêjayê Ezîze Delal ez dibînim ku hemû hemû miqamê hemû hemû miqamê Kurdistanê ser serê me ser çavê me. Ser û çav nêşin her hebî her hebî. Ji bo me gişka ra sîlavne germ tênê. Kerîmî Zîrkê ji bo we jî, Şêx Remezan ji bo we jî, wara dinivîsin sîlav û rêz, her bijî gela Kurda. Gelek spas temaşêvanê hêca memnûn. Kerîmê Zîrkê ez dixwazim ku hûn hinekî xwe me re bidine naskirinê. Dikarin ku hûn me re bêjin hûn ku derê bûne, jiyana we ku derê derbas dibe, zarokê we çi qas Belê. in, çi dişixulin. Hindî hindî ez im jîrkê eşîra me ya. Zamanê pêşiyê de heta eşîra me askerî neda Tirka. Yani %90 wê askerî jî nedikirin. Pêşiya pêşiya 40 sala ez ê bêjim. Ez vêca gele dirêj nakem çunkî çi fayde û ewa me dê gele dirêj bît. Ez eşîra me jîrkiya ewilê qeza me girêdaya Culemêrgê bû vêga qeza me daye Şirnex. Bilê ev 34 salê min e gele nema dikevîte 35 sala ez li bijnê metropola nêzîkî İzmîrê vêga vê jiyana min wêrê ya. Ez 18 sala mam el Edenê û ev e 17 salê me jî em ê nêzîkî İzmîrê qezake Manîsa el wêrê jiyan dikim. Hûn naka ûra jiyanê dikin. Zarokê we çi qasin hevalê delal? Xwedê ji zarokê bi sê çar pêncekin. Naka hûn dişixulin yanê jî teko strana dibêjin? Strana ez hema ucaxa me de ez dibêjim. Babê min digo, bapîrê min digo, hende mamê me jî digotin lê vê gavê yê ku strana dibêjî tu millet nas diket ez im. Gelek baş e. Dengbêjekî gelekî xweş in. Hevalê hêca hûn dikarin me re strana Kurdistanê naka bêjin. Belê. Ji bo temaşevanê me. Rastî bê şaz û tembûr ji min re zehmet e jî lê ez ê ji bo hewe pêşkêş kem. Ji ser navê temaşevan û guhdara û li ser navê Şêx Remezan em ê stranekê wa pêşkêş kem. Aha hey dere dayke heyranê Tu ê bi xwe kî bi xwedê kî roja şemiyê Tu ê serikê min bişoyo xemla min mikaya biskût Emerîkan enya min çeke heyne venelem. Dengê xweş. Qîz û xortê me çone mexlûbî şêxaya tewalîka digelîkê kurdaya. Keçik dibe day heyranê ye tu ê bişîne nav kemetinê delalê malê ye. Eger te min dixwazî bila min bixwazî ye. Heke te min revînê bila min revînê ye. Heke na sibe we min rekin heyne ne ne heyne ne ne heyne ne ne hey delalê Beleka me xayne me xapine mere nayê lo alê na domine. Dere dayike heyranem kanî keme şêxan û mîravê birêzen. Keçik dibe day heyralê tu ye bişîne lavke metînî delalî malê. Heke tê min dixwazî bila min bixwazî Heke tê min revînî bila min revînî Heke na sibe xwazgînê ke min rûniştine sibe wê min biguhêzin heyle hele heyle le Cane can. heyle le heyle lalê Feleka me gayne me dixapîne me re naylo wele nadomîna Ji welatê me Kurdistana cîneskenê me xortana Walay me ra rih û cana her mêrekî sad mêrana Kurd hemî birana Welatê me pirşênîne çîmen û mêrgûkanîne nobedarê welatîna mêrên wekû wan tunîna bêrê ber û bêxweyîna Kurd hemî birana. Erê wele. Spas dengê xoş. Hevalê hêca stranek spas ji bo we we me re stran sa xweş gotin. Rewşa we ça derbas dibe hevalê hêca jiyana we Tu ji min re bê. Erê. Xwedê jiyan vê gavê gela we bi zehmet kefti di nav Tirka yanî di dewleta Tirka da tişt geranî geraniyeka zor çêbûya û çinkî be em neşên hemiyê jî çinkî zîndî em baxivin ew însanê dewamlî çavê wî li şerî dîtin şerî ela xusar çêdibît feqîrî jê çêdibît eve reisê vê gavê li ser serê ma çavê wî li şerî ya çi tiştî nîna. Hevalê hêca van van sal sal zamanê xerab jiyana Kurda pir xweş nîne ez dizanim. Belê zehmet ketiye rasta gelek zehmet e. Naka ez herim bal birayê me hêca Şêx Remezan. Şêx Remezan ez dixwazim û pirsiyarekî ji we bikim. Naka Naka rewşa me Kurda pêş de çûye, pêş de gelek çûye. Ça derbas dibe? Em derketine hinekî firqetiyê yanî na? Xwişk, tu pirsa jiyana Kurdê Sovyetê dikî, Sovyeta berê yan Kurdistanê hemî? Ya Kurdistanê hemî. Em hinekî bûne nav deng da da me ji bo ji bo me şîtayê sesnemê. Hûr minê haye nava jiyana hemû Kurdistanê de Kurdê Sovyetê roleke mezin leystine. Ebo yek. Mesela ez dixwazim îro navê Wezîrê Cebêr bêjim. Wezîrê Cebêr hata Kurdistana Mehabadê hate avakirinê hûn zanin bi alîkariya Sovyetê şêwirdarê kinya Qazî Mihemed Rehmetî Wezîrê Cebêr bû ji yalê Sovyetê. Wexta Sovyet ji wê derê xwe Sovyetê rastî bê jî xayintî kir Qazî Mihemed re. Çimkî eskerek kişand jê derket. İngiltere alîkarî da Îranê Kurdistana Mehabadê mehf kirin. Wezîrê Cebêr kuştin, hate kuştinê. Kes nizane kê kuşt. Helbet ez fehm dikim, ez hesab dikim dewletê. Mîta dewleta Sovyetê. Cenazê wî jî avîtine bajarê Tbilîsê. Kuçekê de. Kurdê Sovyetê gele rewşenbîr dan dane dünyayê. Profesor, insanê xwendî, welatparêz, yekî mîtla Qanatê Kurdo, Ereb Şemîlo, Kurdê me, Kurdê me Êzdî îlan yek rewanê de jiyan dikirin. Çimkî rewanê de radya rewanê dixeftî dengbêjê dengbêjê min ê bizan be radya rewanê Kurdistana Bakur jî dihate bîstandinê. Ez zanim gelek min gelek ji gelek Kurdê mezin însanê welatparêz yê siyasetê ve girêdayî serok seroka min bihîstiye wekî ruhê welatparêziyê wana ji radya rewanê stand. Ya Kurda. Dengê radyo heta Kurdistana Başûr, Kurdistana Îranê jî diçû. Eva yek. Îja em ku vegerine ser jiyana Kurdistana mezin her çar parçê wê de jî mixabin hezar car mixabin ez hesab dikim bira bibaxşînin siyasetmedarê di vê dünya heşa huzûra we dirû dünya ke dirû ye dünya ke ez çi bêjim dünya pera ye vê dünyayê ra siyasetmedarê rê wan ra rê bivetine ne nav me Kurda de. Ne Başûr heye, ne Bakur heye, ne Kurdistana Rojava ne jî ya Rojava. Em serok rêberê me dilê xwe sax in. Vê dünya re wî qaydê rê nayê kirinê. Nedîne. Evo evo yek. Vê dünya re gere yekî mitla Erdogan gere hebe. Rast e em îro wî xwe re dijmin hesab dikin lê siyasetmedarê wek wî dünyayê de kêm û kêm e. Min ê leyistikeke ça dileyze. Amerika jî haniye kiriye bin lepê xwe, Tur Ewropa jî haniye, Rusya jî hemû. Ew me re siyasetmedarek lazim e, polîtîk nûjin. Got mixabin ez hezar car mixabin siyasetmedarê êsa tune nav me de. Ev belengaziya me ye. Weke em siyasetê ku xeber din îro hûn zanin Kurdistana Rojava de îro ekê mezin çêdibin. Me guman heye wekî Kurdistana Sûriyê jî bibe weke avtonomîk wek Kurdistana Başûr nava Sûriyê de. Ancak îlam Kurd serok rêberê Kurdê Sûriyeyê êqil baş bine xebatê de. Çimkî ez sedî sed zanim dewleteke mitla Amerîkê piş wan sekiniye. Şaşiya gere ew nekin. Ew şaşiya nekin Kurdistana Sûriyê dibe avtonomî nava Sûriyê de. Eva du parçê Kurdistanê ku azad dibin eva ekeke mezin e guman heye wekî dorê bê dora Îranê jî Tirkiyeyê jî avtonomî nav de bêne avakirin. Bibaxşîne ez dixwazim dîsa pirsyarekî ji we bikim. Jiyana me Kurda dewleta Qazaxistanê de çan e? Hinekî ji bo ya me re. Wele Qazaxistanê de jiyana Kurda baş e. Heta roja îro zaf baş e. Çimkî komela ke Kurda mezin nav de heye, nav bi navê Berbange. Serokê wê Eyzê Ziyo ye. Îro kar xebateke baş dikin. Têkilî wan dewleta Qazaxistanê re mehkem in. Mesela ya lê zimîn de ya lê çand a tu cejneke Qazaxistanê bê Kurda derbaz nabe ev tiştekî mezin e. Esa jî esa jî Qirgizistan, esa jî mesela Rusyayê Kurd karek dikin, dixebitin. Nasiya berê te serî serî de tiştekî baş got te got wextê Sovyetê qe navê Kurda tune bû. Lê îro navê Kurda her derê heye. Du mesela serokê Rusyayê Putin 4 saet nîva milet re xeber dida. Ji Kurda jî xeber da. Pirs dayne û ra xoşevî heye rojnamevan ewî pirs day da. Ewî zaf baş Putin derqa Kurda xeber da. Lê tê bîra min par ewî dîsa pirs da Putin da heman dîsa bernameke vî qaydeyê diçû got halê Kurdayê çawe ewî got halê Kurda destê Kurda da ye. Halê Kurda destê Kurda da. Wî got Kurd got lê bin gotinê wî da yan halê Kurda destê serokê rêberê Kurda da ye. Ew gavê normal bavêjin bi hev re bavêjin hemû tiştê dûz be. Îro heman mesele ser Kurdistana Sûriyê. Sûriye parçe dibe. Parçe nebe mesela ça dewlet bê xweykirinê jî Kurd rêke gavê baş bavêjin, gavê siyasetê de baş bavêjin Kurdistana Sûriyê dibe avtonomî. Gav şaş bênê avîtinê Kurdistana Sûriyê temam maf dibe. Yan yê her re yan yê çêbe. Orte tune ne. Ez dizanim dewleta Rûsî Moskovê hevalê hêca pir welatparêz xoşewî heye. Ew jî ew jî gelekî ji bo Kurda gelekî. Ezet kişandiye gelekî ji bo navdengî Kurda pêş de Kurd pêş de kirine ji bo serkeftina wana. Xwedê hez bike rojekî em ê birayê me yê xoşevî jî têxine mêvanê bernama me ya Jin Jiyan Azadî. Gelek spas we re. Kerîmê Jîrkê we re gelek silavê germ tênê stranê we gelekî xweş in. Dibêjin me re stranekî dîsa bêjin. Dikarin ji bo temaşe bêjin. Ez dixwazim stranekê ya herêma Bota ez ji bo hewe pêşkêş bike. Kerem ke. Kerem ke baş. Belê. Çünkü Kurdistan azmanê Kurdî gelekî zengîn a. Belkî keyfa hindeka pê neyê jî lê bile guh bidene qenaeta herêma Bota û Bahadîna. Aha, evel ser mîreka mîrê berê hatiye gotinî. Weze çi çepera nahabîne ayne ji xeynî çepere dar kevota Bi dengê topan û şeşxanê Mehmed Paşa boyim. Li gelê Evdal begê li min xweş rêyek miyeko boma ay babo cot bi cotay. Devede çimir û hakima qebûl nake. Ji xeynî Mehmed bege bege ay babo mîrê me gotay. Hey dilaya ya xiraba dilay. Paşmana dila baba Ay de vespir bu dile rezil qetir nabe Ya temen ya temen o kur kodino ya tema Wez ya temen ya teme zalim odino ya tema Kurtikim lê qaydeme no kur kodino ya tema Wez hurim bi jawle me zalim odino ya tema Hemberê lawkê xwe me no kur kodîno ya tema Hemberê lawkê xwe me zalim odîno ya tema Ez ya te me bi xirpanî lo kur kodîno ya tema Wez ya te me bi xirpanî zalim odîno ya tema Derkeve serê banî lo kur kodîno ya tema Hekû xudê li hev anî lo kur kodîno ya tema Tu mal xwe ez kabanî zalim odîno ya tema Dengê xweş. Dengê xweş. Dengê xweş. Her heb. Her heb. Spas Her heb. Piçekê bê tembûr zehmet e kaza bo hewe dirêj ke. Na esa jî gelekî xweş bû gelek spas. Şêx Remezan Kurd dewleta Qirgizistan da gelek in. Kam bajara da Kurdê me hene? Kurd dewleta Qirgizistanê de dev dorî 30 hezarî heye. Nahiya Talasê jiyan dikin gelek nîvî. Nîvî jî oblasta Çûyê jê re dibêjin. Devdorê Bişkekê jiyan dikin. Kurd mixabin gelek jî asîmîla heye. Yek ew Kurdêk 1944 salê hatiye sirgûnkirinê hev Tirka ewna hinek ji wan asîmîle bûye. Lê devdorê ekê Bişkekê ne Talasê hene, bajarê Oşê hene, bajarê Celabatê hene. Çar nehiya de jiyan dikin. Batkênê pênc de jiyan dikin. Kerîmê Jîrkî hevalê hêja vira me re dinivîsin Kemal hevalê Kemal dinivîse bi keme bi kerema we ve me re strana Xelefîn bêjin wê stranê dizanin? Belê. Kerem ke. Hey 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 Xelef Mêrbaşê Bedirxan Bekê ya. Vêja em çîroka wê neşên binye dirêj ya. Hay wez xelefim xelefim hay ware mîr haware mîr Ez xelefim xelefim fermana mîrê botan Hay xwe şîrê sedefim hay ware mîr haware mîr Her hebî. Xwe şîrê sedefim ez dîn şerxaynê botan Hay nav aşira serefim hay ware mîr haware mîr Nav aşira serefim fermana mîrê botan Hay vevre xildere don hay ware mîr haware mîr Evre xildevre dole fermana mîrê botan Hay top keşa ser xilon hay ware mîr haware mîr Top keşa ser xilon fermana mîrê botan Hay düşmüne gel hole havare mîr havare mîr Keşbernev gel ye hole ez dişer hayne botan Her hebî. Hay mevraxi berezed hay vare mîr havare mîr Evraxi berezed fermana mîrê botan Hay hapaşa had neser hay vare mîr havare mîr Şêr ez din ser asker fermana mîrê botanam Dengê Deng xweş, xoş, deng dest xoş. xweş. Keçeke Deng me delal hat, ciwan ez dibînim hat. Navê te çi ye keçê? Lebê Keçika delal navê te çi ye? Navê te çi ye? Aliya ye Aliya. Ha Xwedê bext bidê. Xwedê emrê wê dirêj ke. Xwedê ji we razî bî destê te destê hewe diramûsît. Neviya we ye, hevalê hêco. Neviya we ye yan nevî çirk e? Nawale neviya. Xwedê we re xwayî ke, mezin ke, Xwedê ji te razî bî. Ne nevî gele şirîn in. Şirîn in rast e. Çend salî ye? Kaç yaşında? Altı yaşındayım. Hmm. Şeş salî ye. Şeş e. Salî ye. Tu helbesta zanî me re helbestekî bêje. Tu zanî ki bîj. Belkî stranekî dizane mîtla kalkê xwe. Ha bêje. Bir şarkı. Söyle. Haydi. Ama kêmayî ev heye we elimtî Kurdî nizanî Tirkî de bêjî. Tirkî jî dive bira bêje kerem ke. Tirkî bêje. Bêje. Söyle kız. Sen biliyorsun söyle. De bêje. Bêje Türkçeyi. De bêje kiçam bir. Bak sana bekliyor. Hadi bêje. Bir careke sen bir yerde gitsin. Şerm dike baş. Söyle. Söyle kızım söyle. Sen ama bir cümle söyle bir cümle. De. Bêje. Bêje kiçam de. Şerm dike keçika me delal Ya şerm Kerim. dike. Ha. Ya- Hale be. Birê Kerim. Dayika dayika wê ya Kurdî zane. Xwedêyên me Kurdî dizanin belê davê jî Kurdî kêm dizanît. Ev e ew tu pirsê ji min dike ez Tirkî nizanim. Na ji te nakim. Zanî a, bela selê gelê Kurd îro bi tûma Kurdistanê û hemû diaspora asîmîlasyon e. Asîmîlasyon hênatsîdeke here mezin e. Ewa hênatsîda ji hênatsîda Helebcê jî mestir e. Ji ya geliyê Zîlan jî mestir e. Miletê Kurd dihele. Îro xwişka Demo navê bernama wê ya Jin Jiyan Azadî ye. Jin Jiyan Azadî. Lê jin rola xwe naleyzin. Jinê me Kurda rola xwe naleyzin, qet naleyze. Çimkî ziman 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 dayikê ve girêdayî ye. Dayikê çi zimanî xeber da, zarokê wê zimanî xeber de. Şêxê min misada te hebî ez ê çend kelîmaka ke mesele vê gavê hûn qewî min nas nakin ji bo çi gelê Kurd hinde keyfa wan min tê lahaca me Kurdiya me ya akademiya mesela Tirkî, Erebî, Farsî nav danîna. Mesela ez babê xwe fêl bûme elimtime strana. Gelek jî stranê me nav da ne Tirkî heya ez bi xwe jî vê gavê digel te ma eynî di fikra te da ma wextê êkê bi Tirkî baxivîtin miletê Kurd ez jê rehetsiz dibim bila bo xwe bizanin ez nav malê xwe da ne medresa da bila bo xwe gava îş çone cihê îşê nav Tirka da bila baxim melê di mala xwe da gerek her kesek azmanê xwe gel zarokê xwe mijûl bibî. Rast e. Minê Ramazan ez dixwazim bêjim jina me ya Kurda gelekî zêde ye, gelekî giranbuha ye. Nav me jinê Kurda da gelekî pirçeleng in, zîrek in. Jina Kurd Leyla Zana ye, Leyla Qasim e, jina Kurd Bêrîvan e û Zîlan e. Jina Kurd hemû yaliyava zîrek e. Ema jinê me ya Sowêtê hildim nava me de doxtor jî hene, profesor jî hene, sparsmen jî hene, polîs jî hene. Jinê me ya Kurdan gelekî hêcayî ne. Ema ku ça ku hûn dibêjin zimanê xwe, zimanê dayika hinda kirine ew jî Ji bo çi? Ji bo ku em welatê xerîb dane zanin û em welatê xerîb dane dûr neçin ku ema me hildim da em welatê Qazax berê Sovyetê da mezin bûne me meytev Rûsî xelas kiriye me unîversîtêt Rûsî xelas kiriye ji bo wêya em hinekî zimanê xwe ne dayika lîteratura Kurdî nizanin. Zanî ez zaroka gere zartî da tu rast dibêjî zaroka gere rastî da bi kurdî hîn Zanî ez xû ez wera Kerîmê Tirkiye ewa ji bo Kurdê me Kurdistana Bakurê ye. Û ra Kurdê me gelekî Tirkî xeber didin. Em yê vê derê nav welatê Sovyetê de mezin bûne, me Kurdî ya xwe bîr nekiriye. Zarokê me Kurdî gişk dizanin. Tu rast dibê nega xwe de me ev qiyafeta me ya Kurdî ya ev qiyafet û ev cil û benêt ber me yê Kurdî na. Mesela hindî herêma Bota û Bahadîna ev cile lê hene wekî dî nînin. Bawe jî nînin ez texmîn nakim. Diyarbekirê jî nînin. Mesela cihê herêma Bota hindî ber hukmê mîrê Bota ket û Bahadîna heta xwe başûrê Kurdistanê den ev cile yê dest han nekirinê wextekê mesele memnû bûnin nav Tirka da vê gavê jî belkî belkî em neşêm kevine sûk û dikana va celal xwe bike. Medine. Dem Huşka dem Dem Huşka Dayik dem zimanî xeber de wî zimanî jî zarok hîn dibin. Vî yalî va Şêx Remezan. Misadib de şêx, misadib de şêx belê. Huşka dem ez yalê qehremaniya jinê Kurd ni xeber nadim. Helbet nav me de Leylê zane me nav me de Leylê Qasim jî hebû, Leylê zane jî hebû, nav me de Leylê zane seba gotineke Kurdî 10 sal hepsê de rûnişt. Nav nav tarîxa gelê Kurd gela cara jinê Kurd serwêriya esker kiriye. Ez wê xeber nadim. Zanî ziman îlam diaspora da. Me li ser dibin mektebeke mektebe gere bê vekirinê diaspora da. Bawar kin mekteb tu wext nikare zimî bide zarokê da. Dikare zarokê hîm ke ça gramatîkê rast binivîse. Lê zarok ku zimîn dayik nedê de nizan be mekteb nikare zimî zimanî bide ekê de. Em nav xelqê xerîb de dijîn. Dora me giş miletê baş qe. Me, ma, ziman dayikê ve girê daye. Îro hindabûna zimîn gunekarê wê jin e. Eskî xaşawe bê xaşawe ne. Jin e. Dayik e. Dayik çi zimanî wê zaroka xwe re xeber bide, zarokê wî zimanî yê xeber de. 100%. Zar dayik gere bibe îro mamosta zimanê Kurdî. Miletê Kurd ez dubare dikim bin genocideke here mezin de. Nava hemû tarîxa gelê Kurd de genocidek esa çê nebiye serê gelê Kurd çi asimilasyon. Milet ez em par sala par em çûne Diyarbekirê bajarê Diyarbekirê 2 milyon nîv însanê wê ye. Em sê roja nav de man şeref gotineke Kurdî nav de tune ne. İnsanê mezin belkî du hev rûspî hev re xeber bidin lê ew dinê gişt ziman hinda kiriye. Kî gunekarê vê ye? Hûn ê bêjin Türk, na xêr ne Türk. Helbet mekteb jî Tirkiye zor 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 jî ser wan hebû. Lê îro zora zimîn ser tune ne. Çima îro dayîk zimîn nade zarokê xwe da? Çima dayîkî me mexsûs ji birêx pirs kir min got dayîka wê keçikê Kurdî zane yan na? Eger dayîka wê keçikê Kurdî zane ez naçit gunê wê keçik zar nizane. Lê dayîk nizanibe dayîka wê ku nizanbiya ziman zane gune dayîka wê de. Dayika ya zarokê de. Her kesek zimanê Kurdî gere jin, jiyan, azadî dest pê dibe bi zimîn. Ziman henda dibe milet tune ne. Zimîn bu em Kurdin. Tu her hebî ey aynî îro îro Qirgistanê îro Qirgistanê Kazakistanê gelek Kurd hene yek asîmîle bûne. Rast e divê ez qirka wî digirî divê ez Kurd im lê peydê wî çi ye ne tev şixulê Kurda dibe ne ruhê Kurdîtiyê tê de nemaye çima ziman tê de nemaye. Ziman ziman ziman. Ew giriyê we rast e Şêx Remezan ku dayik gere zartî de zarokên xwe hîn bike. Min serê serî de siyaseta we fehm kir ema ji bo temaşevanê me jî min got ku hûn ji bo ziman dibêjin jina Kurd gerekî hinekî şidiyayê ve hinekî zimanê dayika zaroka hîn bike. Kerîmê Jîrkê straneke xanimê heye hûn wê stranê jî dizanin ku me re bêjin. Belê ser çavazê wê jî bo hebim ewilê edetê me ew e maleke ew êdî ez ê bêjim ya klasîk e bêt ew êdî û ez ê çime xal xalimê. Baş, kerem. Aha wire yo yo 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 ya wire yo yo oy ma qilon Defedîle digo Cemîlayê xwe min e maye wezê bû wî li kêmî li kê da ketin deve da şaxopan. Kirê tadureke wa bi berayê de kula xwedê bikevîte mala tu me nawanê de ala yarê cemedê de qumsêrê çaldêranê cendirme qumandarê werdîşê siwarê qerekilîsê Deva şawişê werze Romê de sehabê subê li ser konê mala bavê min re bela xwedê watî sere ma xwîlo Were yo yo were yo yo de şal şûdê Abdülkerimê Qasê ew de bisê denga li Şê Abdurrahman Efendî dikir gazê Digo bavê min o destilînê kekê min o destilînê de hûnê destê xwe darê qûngiriya çapiliya bişidînê hûnê nekujê nefera kurê xelkê na de hûnê îro bikujê sebabê wê mîla ziman û ser eskeran were lêxin bavê min de lêxin kekê min de lêxin lêxin bavê min de lêxin. Kekê min de lêxin hûnê qaşê girê nan û eyneniyan milê xwe da bêxin hûnê ku taxê sosema li erdê xin dê şîrê zabita bişîne ku paşewitî li çerxê xin em ê ne gawirê ne mirîdê mala şêxin em ê qaçaxê Misto Kimola de Salihê Nezo şaira de bila rûnî li koçkê waxan û maqula bi me bêje li min ê Miye xalı xanı ne xavni ne xalan xanı ne xavni ne xalı xanı ne xavni ne zeralı binçe ne navçime xalı xanı ma biruki xalan xanı ne xavni ne xalı xanı ma biruki tolel binçe ne navçime Tu bi guharê çirûkî xanan xanimê xawnimê Bextê min da tu bûkî zêran binçemê navçimê Xal xanima şikakî xanan xanimê xawnimê Xal xanima şikakî zêran binçemê navçimê Dev kofî karê gakî xanan xanimê xawnimê Cotê mem kat bihakî tolê li binçenê navçimê Xal xanim ma wer toşî xanan xanimê xawnimê. Xalixanên me wer to jî zêra li bin çenê naw çimê te li serî qere poşî xala li xanên me xawnê me ser memka nafiroşî zêra li bin çenê naw çimê. Dengê xweş. Dengê xweş gelek spas heval hêca we îro bernama me gelekî şên kir. Hevalê me hêca we re gelek sîlavê germ dişînin. Silavê me ji bo we hene. Me re dinivîsin her bijî Kurdê Kazaxistanê, her bijî Kurdistan. Gelek spas temaşevanê hêca ji bo sîlavê we ye germ. Bernama me îro pir xweş derbas bû. Gelekî spasiyê we re dikim heva mêvanê maqûl, hêcay, welatparêz îro bûne Mêvanê bernama me. Dixwazim we re bêjim ku giliyê we ye talê de hene ûn bêjin bernama me tê axiriyê. Kerem kin Şêx Remezan ûn gilîkekî we heye axiriyê de hûn bêjin. Spas bernama we re Xwedê ji we razî be. Rastî jî ha difikirî înternet tiştekî zaf xweş e. Mesela meriv dikare her tim dengê xwe bigîne gel da, dengê gel bibîze. Ji we re zor zor spas. Hemû temaşevana re spas. Bijî Kurd û Kurdistan. Belê. Ez jî dibêm silav û hurmet ji bo tûnê temaşevan û guhdaran û ez supasiya we dikim jî êvar were jî guhdariya me dikin û heta careke dî ez bernameyê heve jî ez jî pîroz dikim heta careke dî bimînin xêr û xweşiyê de. Bimîn xêr xweş. Gelek spas hevalê hêca, maqûl, delal û rastî jî gelekî pir giran in. Ez dixwazim bêjim bernama me ya Jin Jiyan Azadî her îniyê Ewropa saet 17, Kazaxistan 21 yê derê ez demo Serhedî li gel temaşevanê xwe me. Ser afîşa me jî WhatsAppa nomêra WhatsAppa min yazî kirine. Nermendê me û hevalê me hêca ji hemû dinyayê Kurdê me hemû dinyayê dikarin min re yazî kin bibin mêvanê bernama Jin Jiyan Azadî. Xwedê ji we razî be, Xwedê canê sax bide we, her bijî gela Kurd. Kurdistan hemû yek e, ferq nîne. Ferqa çi Kurdan nîne. Erê wele, Kurd hemû yek e. Her bijî jin jiyan azadî. Qeda bike vilê te li te û evîna te Besê min nexapîne têr bûm ji derewê te Çawa ketim feqa te min dil û hest dabû te Çi bikim tu bê bext derket agir keve mala te Çawa ketim feqa te min dil û hest dabû te Çi bikim tu xayîn derket agir keve mala te. Destê xwe berde ji min, min bihêle derdê min. Ma êdî qey ne bes e, te çi anî serê min. Çawa ketim feqa te, min dil û hest dabû te.